Dem baş temaşavanên hêja û bixêratin bernema dengê me. Ez Şermîn. Mijara me îro li ser helbest û wejnê ye. Hevalên hêja. Îro ji bo newî mêvanê me nivîskar û helbestwan Roza Metîn e. Hevala Roza, tu bixêratî bernema me. Spas dikim. Beriya her tiştê rastî dixwazim pirsa rewşa te bikim. Rewşa tenduristiya te bikim. Tu çawanî, tu başî? Başım spas dikim yani her çiqas jî êdî germahiyê rûyê xwe yê tûj da der jî dîsa jî em hewl didin ku li ser piya bin û bixebitin herwiha ha wekî hûn dijî dizanin rewşa vîrusa koronayê heye li dijî vê yekê niha em li ber xwe didin yani niha baş e tenduristiya me û rewşa me hêvî dikim ew ê baştir bibe. Em zêwî dikin. Hevala Roza bi rastî van çend roj e qala korona li Amedê dikin bi rastî bi zêde bûye. Piştî em karin ku derê te bikin tu çawa dibihîstî, çawa bû vî demê? Belê. Dema ku em lê dinêrin yanî ji ber ku ez li Amedê dijîm yanî li Amedê bi vî rengî yanî bi rastî jî tu bêjî wisa tedbîrek ji sedî sed tê girtin na yani tedbîrek sedî sed nayê girtin çimkî tu dema ku lê dinêrin gel mecbûr e derkevin derve mecbûr û kar û barê xwe bikin gelek kes mecbûr li derve debara xwe bike ji xwe hûn jî dizanin yanî bê debar mirov nikare li ser piya bisekin û nikare jiyana xwe jî dewam bike gelek kes ji mecbûrî derdikeve derve ji mecbûrî kar û barê xwe dike lê em dikarin bêjin yanî divê yanî dema ku tedbîr bê girtin ji bo ku em bêjin tenduristiya gel bê parastin divê yanî ji aliyê em bêjin sistemê ve divê yanî hinek ewlehî bê standin û divê yanî dwarê debarê de jî yanî alîkarî ji bo gel bêdayîn lê belê dema ku em lê dinêrin aniha gelek esnafê ku em bêjin debara xwe bike lê belê ew esnafan em bêjin çend meha dikanê wan girtî ma lê belê em bêjin bi tu awayî alîkarî bi wan nehat kirin ji ber wî hawî jî tu bivê nebêje û yên wekî din jî ji xeynê esnafan gelek kesên din ê ku disaziya jî dixebitin û her wekî taybet jî dixebitin dema ku tu lê dinêre mecbûr in derkeve derve ji ber wî hawî em dikarin bêjin yanî rewş bi rastî jî yanî ne zêde baş ji ber ku yanî her ku diçe ew ast bilindtir dibe yanî kesên ku em bêjin bi wê şewbê ketiyê hejmara wan zêdetir dibe yani ji ber wî hawî niha ew jî ev rewşek bi vê rengî jî heye ji ber ku em bêjin Amed gelekî germ e yani mirovî de nikare di hundir de jî bimîne yani kesên ku em bêjin bi taybet jî em bêjin temenê wan zêde ye ew nikareyî di hundir de jî bimîne ji ber ku gelekî germ e yani di nava çar dîwaran bi rastî ji bêhna mirovan teng dibe û mirov ji bo pêdiviyên xwe yê jî yanî mecbûr dimînin ku derkevin derve yani ez dikarim bêjim niha rewş hem li Amedê hem jî li tevahî em bêjin Bakur û Tirkiyeyê dema ku tu lê dinêre bi rastî jî ew yani rewşek em dikarin bêjin yanî zêde ne baş û zêde ne ewle yani. Belê, wallahi hevala Roza hêviya me ew e zî rewjê van tengasê bira zû harin rojê xweş bira werin em cewab bêjin. Hêvî dikim. Belê. Hevala Roza zanin tu helbestwanî nivîskarî ji aliyekî de zî çîroka de nivîsînî. Lê em karin bi kurtasê tu xwe karî bidî naskirinê ji bo ne ku temaşevanên ke te nas nakin? Belê. Ji xwe ez bi eslê xwe ji dêrika çiyayê mazî me dêrika çiyayê ji gundê dêrika çiyayê maziya Mêrdînê min ji xwe heta şeş hev saliya xwe ez li gund mezin bû piştre em derbasî dêrikê bû li wir me dibistana seretayî navîn û dibistana medekariyê min dêrikê bidawî kir û piştre ez derbasî Amedê bû li vir min zanîngeh ya beşa giheştina zarokan xwendin divê min di wê serdemê de ez dikarim bêjim ew têkiliya min û pirtûkên xwendina bi zimanê kurdî û nivîsandin wê di wê demê dest pê kirê hem ez diçûm zanîngehê de heman demê de jî ez diçûm kurdî derê em bêjin hem dwarê rêziman de hem dwarê em bêjin wêjeyê de em bêjin dwarê dîrokê de li wir em dikarim bêjim salûnê vekê em perwerde dî piştre ji xwe zaten li wir êdî piştî ku me perwerde dît şûn de êdî
ما لور ما مستتيكره يعني دقارة بيجن بيستاندرة هالبس شو zaten جبركو ام يعني دچن دبستان السيستم الور جبركو پرورده بتركي بو دسپیک ده شو دسپیک ani بيسام تركي ولی بش از هاتم آمدم دست بزانی گه کر بش زانی گه ایدی مکردی در ناس کر ام بيجن او تاما ام بيجن پرتوکین بزمانی کردی دمک او تام من دي شون دي دي وك نقول وك مروف الخام مقربة يعني قال لك كس وهاي قال لك كس بيجن دسبيك يجبركم بيجن دبستان استمد بهالوردة دبينا يعني دسبيك واج كردي عربية جن بيجن فارسي دسبيك كله بله بشر يعني مكرهاتنا ببشر الجور من قال لك يجرينج قاوك قال لك يجرينج يعني جبركم بيجن يعني تدي قلتنا بوها هيد به جهان درحي مروف عند وكي فرحنجك و مروف وفرحنجي دوي بزماني دايكا خو بخوين يعني براستيش دوي مروف وفرحنجي بزماني دايكا خو بخوين داكم بيجن بكيهش آرمانجا خو داكم بيجن هبونا خو بكارب بباريزة از نهاج الآمدي دمينم يعني شخو ذاتا من اللي بربشتي كون بيجن بشا جهاشتنا زاروكان قدان دشون دل زاروكستان مسي سالا ما مستتي كره قريشن زاروكستاني هم بيجن هم دواري دملكي ده هم دواري هم بيجن انجليزي ده دواري كرمانجي دي يعني پر آلي بو و پر چاندي بو لي بشو كون بيجن قايو ها تاين كروشن شخو ذاتن او جيبداي بو نها جز لام دمینم و از دهمان دمید ادیتورا جن نوستیمه آژانسا نوچیان یا جنه و دهمان دمید جی از برنامه تشیاوی جیش پیشکش دکم جبو جن تیوی و هر وها جی ایسال آمده من ما کملاوی جکارین کرد آفاکره يعني مجال كاروبار جدا برخلي بلي مخابن جبر في اوكي يعني نها جبر فيروسا كورونا هناك منابر دا اللي بلي دسا سر مديا جواكيم كاروباري خون يعني نب تمامي بجميع مهول ددنكو دوام بكن وكي كوما هلبست يا آمدي د آواهویاوی دز جی دگرم كوما هلبست يا آمدي جم خباتي خو دوام دكر بأونلاين بريا أونلاين هم بيجن هم بكوما هلبست يا سويدي هم بيجن استوتيا أونلاين يا سويدي نها ما برنامج بهفرة شكل السر أونلاين بريا زومي ام بيجن مها البيشيا مجي امي دسا برنامج بهفرة شبكة امي ويجاريجي امي برتوكا مزجين رونق امي بهفرة بنرخينن يعني كوما هالمستيا مدي دورا دو سالاي هاتي آواكرن و جدو حفتا جاركي ام اودكن يعني ام هر جاري برتوكي توكا هلبسكارك يا هلبسكارك ام دنرخينن و ام بشري كو ام دنرخين و شون دم چاوديريه خو دنويس و چاوديريه مجلس سر اميدا كردت پار بكرن د دسپیک آمدش خو مش کلاسیکان دسپیکری پشتن بیجن کوارن تیریجی کوارن هاوان نفشن وان و پشجیم در باسی هلبسکارن نوجم بو امي د مهاتير مهي دجي توكا مسكين رونق امي بنرخينن وكي كومليا ويجاكارين كردجي نها يعني ام هناكي لبندا ام بيجن روشي وام بيجن روشي نكي دنيج باش امي ديسا ما قلت امي اتوليان وبكن امي هر وكي دني امي روجين امزاعات شبكين يعني امي دقادا زمان پیشکتنا زمان و چانده ده ایش zaten ام بيجن چاندو زمان و يجحم و هبره گريداي دوی قادش بو پیشکتنی امی يعني دناوا هولدانه که گرینگ دبن يعني هر وها از کارم بیجم اشوا zaten پنا کرد بیجن او يعني قادا ناو نتویه د پنا ربریا پنا کر جهد گرم يعني د قادا ناو نتویه دم هول ددن کو دنگی نویسکار و هلبسکارین کر روژا مگرین کرد ام بدم بهستن ام بیجن روژ دمگر نویسکار هلبسکارین کو ام بیجن مافیوان تبن پیکرن ام دنگی ببن دنگی وان ام دنگی وان قادا ناو نتویه بدم بهستن انها وكنا قلت بنا كرجي قادا ناو نتوي د خباته کې لدار خد همان د میجز ربریا بنا کور د جه خو دګرم
niha zikarim kurtasî bi vê rengî behsa xwe bikim. Belê ev roza bi rastî piştî qela ez dixwazim ev kê bikim. Qela Koma Helbestê te li Amedê te Koma Helbesta ava kiriye. Yani vî demê te çawa dest pê kir? Yani piştî ez dixwazim te çawa dest pê kir kî çawa tema mirova top kir, çawa mirov dixwazin erin vî komê tu karî ji me re piştî qela wî bikî? Belê ez dikarim vê rengî behsa wê bikim. Ji xwe berê em bêjin dema ku em li Kurdî derê bû, Koma xwendinê ya Amedê hebû. Di wê komê de jî min çî digirti. Di wê komê em bêjin Mamoste Hesîb jî cê xwe di nava wê komê de digirti. Pişê jî yani wekî fikir û reman em bi hev re şêwirîn, yani me biryar da ku wiha Koma Helbestê jî bê ava kirin. û pişê Koma Helbestê jî me ava kirin. Niha ji xwe Mamoste Hesîb niha li Swêdê û li wir em bêjin kar û xebatên wêjeyê û çandê dikin. Li vir ne tenê em bêjin Mamoste Hesîb, her wekî dinê hevalên me yên dinê jî gelek kes di nav cî de digirin. Yani hem jin hem mêr. Ez karim bêjim yani bêtir yani ji jinên ku dinivîsin bû feyzek mezin. Çimkî gelek em bêjin jinên ku dixwastin binivîs û yê cewhera xwe derxe pêş, yani Koma Helbestê Amedê ji xwe re wekî feyzekê dîtin. Me Koma xwe ava kir, yani me bi armanca evkê ava kir. Me bi armanca teşwîqkirina zimanê dayîkê ava kir. Her wiha me bi armanca em bêjin pêşketina zimanê dayîkê me ava kirin. Em gund bi gund geriyan, em çûn cihên dîrokî, wek negote em bêjin li parkan, li kolanan me çalekî li darxistin, me çîrokên zarokan em bêjin belav kirin. Zarok dihatin wisa dema ku çîrok didîtin wisa dihatin çîrok direvand û diçûn li daya xwe ji nedinêre. Ez karim bêjim yani di jiyana me de ew dîmenekî herî xweş jê ew in. Me wisa yani ji bo 15 gulanê cejna zimanê Kurdî wisa me şevek li dar xiste. Ji xwe zaten dehman demê ji bo rojên taybet jî me şev li dar dixiste. Em li parkê bû li Amedê û me jî wisa çîrok danî bûn. Me got te dî piştî bername bi dawî bivişûn demê wan çîrokan li zarokan belav bikin, çîrokên bi zimanê Kurdî. Hem bi zaravayên kurmancî hem jî bi zaravayê di milkî. Midî wisa du heb zarok hatin reviyan çûn çîrok girt û çûn li daya xwe ji nenêrin çûn. Min gole ji xwe zaten me jî ev tişt dixwast. Yani ji xwe zaten armanc ev e. Armanc ev ku zarok were ew çîrokana bigir û biçin yani. Bê ku bipirse. Yani niha jî me digot ji xwe dema ku havînê em zêdetir digerin. Yani em çawa digerin? Em bi gund digerin. Em dixwazin têk hevin nava gelteminê, em bêjin li Amedê li nava çar dîwaran asê nemînin. Em diçin cihên dîrokê, em diçin em bêjin gundan, em ji xwe salê çîn em bêjin havîna sala borî em çûn Bazidê, yani em çûn Türbeya Ahmedê Xanî, em çûn Cizîrê, em çûn Türbeya Memûzîn, em çûn Fitnê gundê min, em çûn wir Mekela Rebetê. Yani di jiyana xwe ez karim bêjim heta niha yani ez ji wê gundî ji dayîk bûm lê welêzî neçûbûm Mekela Rebetê. Em çûn me bi şevhêrka xwe li darxiste, me pirtûka xwe nirxand, ji xwe mêvanê me jî hatibû. Yani her bername hewil didim ku mêvanê me jî bên û em bi hev re wê pirtûkê binirxîne. Pişta serê sibê saet şeşa ez rabû wekî şimika gaziyê, min gazî her kesî kir û got hade rabin em ê biçin kelê. Yani bu bi rastî jî hem duwarê di hawarê dîtinê de duwarê danasîna em bêjin erdnîgariya em bêjin axa Mezopotamyayê, hem jî duwarê em bêjin nasîna helbestkaran de, hem jî duwarê em bêjin xwendina pirtûkan de, nirxandina pirtûkan de gelek ez dikarim bêjim bi rastî jî gelekî em bêjin me serkeftin bi dest xiste û niha jî em hewil didin ku veya pêş de bixwin. Ji xwe zaten aniha Komeleya Wêjekarên Kurd ava bû, ji xwe zaten gelek kesên ku di rêveberiya Komeleya Wêjekarên Kurd dimînin di heman demê de ji endamê Koma Helbestê ya Amedê. Îro ez bêjim heger Koma Helbestê ya Amedê yani bingehek
هەری خورد کۆمە هەلبەستەیە ئامێدێت هەمان دەمێت کۆمەلای وێژەکارن کورژی ئاواکرن. بله بله روزا تا آخر سفر خواهش تویجی که تمام بره او اجلیجم تملوه بله herkese روزا از دخوازم تشکی بکم بیرا تماشاوانی خواهد تماشاوانی نجا از دخوازم دیسا پاره اونکارم ویدیوی سر مدیا جواکی اونکارم پاره بکن که برا بگیجم میرو ممزه برا گوداری بکن روزا امکارن هلبسته کی گوداری بکن براستی از پشکی من اینجا daha پرزیده بو te pırtışte baş kiriye براستی تکاوت تقدی از خوازم daha پرزیده پرسکم که از هیم ببن که از باورم که وی تماشاوانی مزید خوازنیم ببن تکاری جمعه هلبسته کی بخوینی انا بله هلبست شوه پرتوکا منی یکم بلنداهین خداوند بو جور از خوازم جی پرتوکا یکم بری هلبسته که بخوینم بلنداهین خداوند شوه سوحه پرتوکا منیین هلبسته هیه یک بلنداهین خداوند دا هیوین دل آزاد و پرتوکا سیم جی تلیا قرقوچ که و پشه جی من چیروکک جبو زاروکا جی من نویساندز هنکی پشه دخوازم هنکی بحثا ام بیژن چیروکا جبو زاروکان بکم او تایبەتمەندی و گرنگیە چیرۆکانیا ji bo zarokan çîrok guhertinek çawa di jiyana zaroka çêdike pêşketinek bi çi rengî di jiyana zaroka di çêdike pişe dixwazim hinekî behsa wê bikim Bele me gotin belê bagerek ji siya bijankên te diweşiyan û li ser qefesa hêfiyên û li ser qefesa hêviyên şikestî rûdiniş te nedidît lê di mexsena axînên qemer de nameya evînê jî bi dilekî peritî dihat xwendin pêrînên mîratmayî li ser gerdena bablîsokan xeyalên kurûmeta xewenda kiriye bi seredîne pira telêbûnê jî xwe li dora xêsirên şevê vaha dide û baskên heyveroniya hêvîdar dibin awazên fetisî de êdî ji bextewariya dindaran xatir dixwazin Bilim ji rotikên hezkirina Mayakovskî ve ew xeyalên ku ji mexsena êşên Kurdûn de difûrin û li ser qefesa awazên me hetava şoreşiyê diafirîne. Hêviyên pêxwaz di asûya lomeyên dilreş de kesera reşikcarên penaberiyê ve dixwin û bextewarî li dûmayîna mizgînên sêwî li rizandina kulîlkên şikestî xwe di çilleyê xêsirên te de dixeniqînin. Dibin kelweşanên cegersotî de tên dibin kelweşanên cegersotî de tên hedimandin xêrîn, sidran û lîlandinên ji hesretên şevê xwîna zarokan dimiqitînin. Bila helbest jî diyariya hikdarên hêja be. Gelek spas dikim. Gelek spas Roza. Spas xweş. Gete. Roza piştî qerakî zêrwastî te got qela çîrokan bikin. Rastî ez jî dixwazim guhdarî bikim. Piştî helbesta te nivîskarî zî meyda zî dinivîsînî û paşê te vegeran te nevegeran te berdewam kir bi çîroka re. Dikarî çîrok çawa dest pê kir? Dikarî ji me re qelewî bikî? Belê.
شخص جانا دفكرم يعني زبيجم گر من هلبس ننویساندا منه بکار با چیروک بنویساندا گلک جاروی پرسش خود کم جبر کن بیجم بنگه هم هلبس بو و مبهلبس ده دست بگیره ام بیجم پشتی سه حب پرتوکین هلبس تا شوندی ایدی من دست به چیروک اگر جبر کو من ماموستتیا پیشت بستانی دکر براستی شوی دمیم گلکی لچیروکان دگریان مدخواست ام لپولی ام جزاروکان چیروکان بخوینن لیبلی گلک چیروکان بیجن نل گور درونیا زاروکو بو ام بیجن دواره پداگوژی ده گلکی ماسی هبون یا چیروک پر زیده دریج بون یا ام بیجن نویسه وان پر بچوک بو یا ام بیجن دواره هین بونا تیگه هانده گماسی هبو یان جم بیجن دواره فهم کرنه ده پرسکریک هبو یان جه دواره زمان ده پرسکریک هبو براستی جی دوی ده مید مگلک تنگاسی کشاند وسا ام روژه که به حوالا رکوم بوم yani مگوش دلیم تک از چیروکی کش بزاروکان بنویسم بلا از خوازم yani دوا چیروکان دوی چیروکی ده هم تیگه هن تشیا هبم هم تیگه ام بیجن رنگان هبه هم تیگه هن هوالتیه هبه و همان دمیج بلا او تیگه ها پاخجیه هبه ایدی وها بوی رنگی من سیگوشه و چارگوشه نویسانده ناوی چیروکی جی مکر سیگوشه و چارگوشه جبو چی سیگوشه و چارگوشه جبر کنم بیجن تشه yani دو حب تشه دما کتوی چیروکی زاروکان بخوید همان دمی دجی او سیگوشه و چارگوشه و تشه و دبنهشی زاروکان ده جیه خو بگره دوش خو سیگوشه و چارگوشه حوالین هفدیه و جبر کو حوالین هفدیه دور ده تیگه ها حوالتیه دردک هفه پیش ام بیجن جبر کو چارگوشه ام بیجن جبر کو پر زیده دلیز ده خویده آنده ده و جله خو ناگو هر ام بیج بر کو دسته خو ناشو نخوش دکوه چارگوشه لبل سیگوشه جبر کو دسته خود شو ام بیجن سیگوشه که یک سیگوشه دی یعنی دنا و چیروکه ده ناوی ام بیجن سیگوشه که و چارگوشه کو هی چارگوشه کو جبر کو بیجن دسته خو ناشو جبر کو بیجن دما کو خویده آنده ده جله خو ناگو هر لو من نخوش دکوه لبلی ام بیجن سیگوشه که نخوش ناکه جبر کو دسته خو جدو شو دما کو خویده آنده جله خو جدو شو yani دور ده هم تیگه ها حوالتی هی هم جن بیجن تیگه ها تشایا هی تیگه ها پیقجی هی و بزمان دایکی yani هری گنیش خو اوم از بوی یکی گریدای دخوازم وسا میناکک بچوک جی بدم وسا روژه کش کنفیچوس دپرسه دبیج yani هگر ولاتک تیک هتا دسته ته تی او ولاتا چاوا برای وبرا yani تی دسپیک یده بالا خو بورا سر کو کنفیچوس دبیجه د دسپیک یده منه بالا خو بورا سر زمان جبو چه زمان دما کو ام بیجن هبو گاجی پیو نسا راست به او فکر با آوائه که زلال در نکه به هوله ام بیجن دما کو او فکره با آوائه که زلال در نکه به هوله او ام بیجن هم عدالت هم جی ام بیجن پیشکتنا ولاتی و تک ریا شاش بروی هاوی بتابش ام بیجن بزمان دایی که هاتی نویساندن و گله کی گرینگه من هم من بکرمانجی نویسان پشت ام بیجن حوالی ما yani دوی دمدم بیجن حوالی ما امراه کلیکچه رویجی ورگرا و یاد ملکی کرده yani hem bi zaravayê di milkî hem jî bi zaravayê kurmanciyê bi her du zaravayayê divir de çîrok yani di jiyana zarokan de gelekî giring e çünkü bandorek pir mezin li ser bin hişiya zaroka dike xeyalê zaroka pêş dixîne afrîneriya zaroka pêş dixîne zarok di qada civakî de dikare xwe bi awayekî serbest û hêsan îfade bike ew em bêjin nêrîna zaroka ya em bêjin li cîhanê berfirehtir dibe zarok wisa dwarê em bêjin باورiyê û ewlehiyê di bandorekerê li ser zaroka dike ji ber ku em bêjin çîrok bandorên gelekî mezin li ser zarokan dike di heman demê jî çîrok gelekî giring e mesela ev çîroka zarokên sê çar salî jî tu bi awayekî rehet karin wisa li ber wan bikin ji ber ku mezin e mesela bêjin dwarê wêne jî digerek mirov baldarî tev bigere yani bi rastî jî çîrok demek tu wiha dike mesela bêjin tu bi awayekî rehet tu wisa dixwîne
تجور دخوینه آور وینه زاروک دمینش بر که با آوای مزنه وینه بالا زاروک دکشن یعنی براستی جدما کمروف ام بیشن چیروکان جبو زاروکا بنویسه گرک هر هاوی بفکره گرک وینه بفکر بویکا گلو او وینه یا اوی چی خاصی بالا زاروک بکشینه ام بیشن دما کو تو دخوینه با آوایی که زمانی که حسام به زمانی که زلال به گرکم بیشم باندورک نینیل سر درونیا زاروک نخه گرک زاروک پرورده بکه یعنی به هر آوایی دوی دما کمروف چیروک که ام بیشم بنویسه یعنی بخوین خونده جی گلکی گرینگه گلک جارم بیشم سه گوشه و چار گوشه دما که من ما مستطیل کرد من زاروک آن رو دخوانده و راستی زاروک گلکی کیف خوشه گلک جارا وان بخود گو ما مستجمر سه گوشه و چار گوشه بخوینه جبر وی هاوی چیروک بیشن دجیانا زاروک تا زاروک آن ده گلکی گرینگ و دوی براستی جی نویسکار دوی قادر گلکی بالدار تبگرش و گوده دک بوی رنگی هید دوی نویسکارن آفرینر کومره دکن دکارن بکن elmas yani براستی جی نویسکاریه ج هلبسکاریه ج روزنامه‌گریه ج هنرمندیه جی ام بیشن آفرینریه گلکی باش لازمه و دقاده ام بیشن براستی جی نویساندنا چیروکان دج آفرینریه گلکی مثل گلکی ام بیشن آفرینریه گلکی پیشکتی لازمه جبر کن بیشن زاروک تشتکی جدانه ام بیشن او ویجه زاروکا بنگه ها ویجه کردی جی همان دمیده ایرو ام بیشن هلبستن جبو زاروکا چیروکن جبو زاروکا پیشکوتنین ام بیشن پیشکوتن و ام بیشن زوگوتنوک به yani tu dema ku di vî warî de em bêjin pêşketinek dema ku hebe vê heman demê di wê bandorek erênî ser zimanê zaroka ji bik yani ev çîrok bi taybet jê em bêjin bandorek erênî ser derûniya zaroka dike ji xwe hinek derûnnas bandora zimanê dayîkê jî wiha pênase dike dibêje yani wekî daristanekê û wekî em bêjin hêlînekê dibe di hundur hêlînê de germahiyak heye dilovanîyak heye yani zimanê dayîkê û zarok têkiliya di navbera wan de wekî hêlînekê ye û wekî daristanekê ye ji ber wî havî bi taybet ji em bêjin di qada nivîsandinê de girîngiya zimanê dayîkê û em bêjin girîngiya ji bo çîrokan gelekî em bêjin divê yani duê qadê de gelekî em baldar tev bigerin. Belê roza gelek spas te pir baş hanî ser ziman rastî zimanê me heva roza rastî pişkîzê qala nivîsandina te dinivîsînî lê belê nivîsandinan qena baş netizanî ez çim dibistan li vir ser îngilîzî dixeftim lê belê nivîsa min nabe mamoste her car bir baş binivîsînî ev ye jiyanam da pûrskek pir mezin e ez san ez ê çi bikim lê dixwazim pirsa te bikim nivîsandin huneriyekî ye yan jî tu dibêjî nivîsandin dikava ser xebat bikî tikarî pêş te bibî ev ye çawa ye nivîsandin çi ye tikarî ji me re piştî qala bikî Belê yani li gor min nivîsandin destpêkê de hezkirinê dixwaz yani û divê tu bitirsi yani ji xwe çawa ez vê yekê ji bi vî rengî rave bikim du hev hestên sereke heye ew jî tirs e û hezkirin e îro em bêjin tu ji tiştekî hez bikî tê bitirsi ku ew tişta ji destê te here îdê nivîsandî jî bi vî rengî ye tu difikire xeyalan tu ava dike lê belê tu dixwaze ew xeyalna tu binivîsî û derekê bimîne tu naxwaz dema ku tu jiyana xwe ji dest bibe ew ji teva te were yani nivîsandî ji bo çi mesela nivîsandî ji aliyekî ji bo ku tu zimanê xwe pêş bixwe ji bo tu zimanê em bêjin xizmeta zimanê xwe bike tu dinivîse tu ji bo çi dinivîsî ji bo em bêjin tu hestê xwe bi hinekî dinê parve bike tu ji bo çi dinivîsî ji ber ku em bêjin hinek hestên te heye di dilê te de hil nayê tu dixwazî derxe pêş hinek jî heye ji bo tu hestên neteweyî derxe pêş tu dinivîse ji bo tu yekîtiyê biafirînî tu dinivîsî yani duê qadin mesela bêjin Ehmedê Xanî dema ku em bêjin destana me mûzîn dinivîse li wir em bêjin me mûzîn di Newrozê têne hevdinas dikin lê di a Memê Alan de bi awayekî mîtolojîk e tedî me mûzîn di destana me mûzîn em bêjin dema ku Memê Alan behs dike
دورد بحث نوروز نایکن لی بل احمد خانی دما کو بحث کد ورد نوروز هفدناس کش بوچ ور نوروز میناک دش بو کم بیجن هستکی نتوید آفر نجبر موتیو کردواریه نویساندن جبو چی نویساندن یعنی جیان امرو واده دکو هرتن ام بیجن بتایبه نویساندن جبو زمان دایی که دبست دم کو تو چاند و هنر و دیروکا خناس بکش خو ذاتن دما کو تو بزمان خو بنویسو تو بزمان خو بنویسو تو بزمان خو بخوینه تو بزمان خو خیال خو بافرین تو بزمان خو بیج خونه خو ببینه خو ذاتن تو چقاس شی چهار پارچه به او هر چهار پارچه و روزه که بگهن هف یعنی شو همو کسی تدید زانی و او روزه که دیوار برلینه به هلوشاندن چونکی her do Almanya'ya jî Beethoven guhdar dikir. Her do Almanya'ya jî em bêjin Heinrich Böll dixwin. Ji ber wî havî yani tu em bêjin hestên hevpar ku em bêjin di qada netewî de te pêşxe ew hestên hevpar tu bikaribî bijî tu bikarin bêjin tiştên ku em dibêjin nirxên te yên civakî diparêze tu karibî tu karibî ew tiştên ku nirxên te yên civakî diparêze tu karî wan bi zimanê xwe biparêzî wê demê yani her çiqas jî tu çar parçe bi rojekê wê her çar parçeyê wê bê ew ê bêgel hev yani ji ber wî havî bi rastî jî ev gelekî giring yani giringiya em bêjin dwarê zimanê Kurdî de gelekî giring bi taybet jî divê destpêkê de Kurd xwedî li vê yekê derkeve dema tu lê nere yani çand û hunera Kurdî û em bêjin wêje û dewlemendiya wêjeya Kurdî bala gelek kesî kişandî kesên wekî em bêjin Oscar kesê wekî Alexander Jaba em bêjin em bêjin müzîkjenê Ermen Komîtes bala wan kişandî em bêjin yani aramtîkna bixwe em bêjin erme bû lê belê tu lê dinêre gelekî em bêjin xizmetek ji çand û zimanê Kurdî kirî Komîtes dema ku tu lê dinêre dibêj dema ku stranê Kurdî dibêjin rihên sivik dibe yani bi rastî jî em xwedî dewlemendiyek gelekî mezin lê belê divê em divê qadê de em bikaribin lê xwedî derkevin mesela tu lê dinêrî yani Mahlînî Şefa û ji yeka ji Alman e wê mesela di qada dengbêjiyê de gelekî kar û xebat kirî ser dengbêjiya em bêjin Kurdî yani gelek kesê ji derve bala wan kişandî û gelek kesî ji divê qadê de xebat kiriye ji ber wî havî divê yani em li xwe mikur bên em bizanin bikom çiqas xwedî dewlemendiyek mezin e û em lê xwedî derkevî yani em bi zimanekî dinê binivîse mêl xizmetê ji çand û hunera wî zimanê bike ji xwe zaten têkoşîna li dijî bişaftinê û têkoşîna li dijî siyasetek çewt bi parastina zimanê dayîkê û bi parastina em bêjin nivîsandina bi zimanê dayîkê dest pê dike yani ji xwe zaten aniha em bêjin kesên ezok dibêje qey cîhan tenê bi arezûyên wan hatiye xemilandin û ev kesên ezok mixabin îro tu dema ku lê dinêre zextek pir mezin li ser çand û huner û zimanê me û dîroka me dike xwezaya me talan dikin cihê ku em lê yên dagir dikin ji ber wî havî dibe yani ew hêza me di destpêkê de ew hêza me em bi wê hêza xwe di qada parastina ziman de em çalak bikin belê ro demam lê dinêrî yani Kurd ew ku yani Kurd li gelek cî bin dest de Kurdî ro dema ku em lê dinêre lê belê tevî hemû zor û zehmetiyan çanda xwe anî asta heta niha lê belê a girîng ji niha şûn de em bikaribin yani biparêzin tu tiştekî ku nebitûne ye ez dixwazim di vê derbarê min behsa hêzê kir min behsa em bêjin têkoşînê kir ez dixwazim vê mînakê bidim mesela ewnî em bêjin wisa di kupekî dirêj de em bêjin av heye û di hundir avê de jî em bêjin wisa çenek nan heye lê ava wê hinkî kêm e qijik de here em bêjin ji bo ku ew nana hinekî rabe û wî nanî bixwe radihêl mesela kevira bera hundirû kupî dide ew nana dihere jor û dixwe yani dûr de em bêjin ezmek heye dûr de mesela em bêjin têkoşînek heye dûr berxwedanek heye yani ji ber wî havî em bêjin têgehên me yên sereke gerek ji berxwedan û serhildan û parastina ji bo zimanê dayîkê bi taybet Harbi jî Roza gelek spas wallî Roza em karin helbestekî daha guhdarî bikin belê dibe ez dixwazim
ji hêviyên Dilazad helbestekê bixwînim. Min bêriya awatên ku di stargeha çavên te de reşetava zilimkariyê dihêrin kiriye. Loma ez dilê xwe li ber siruda bextewariya wan a ji hestê zilmat natewînim. Were da ku sewdariya helbestên penaber ji şînawirên te re sîtema tenêmanê nelîrîne û hesreta stêrkên hezbar ji ewrebiroskên kovanperest azardeyên hêsirjêbarî venexwe. Lêvên qerisî ji derbiharînê nêrînên te re çana bêrîkirinê lê dixîne. Bêrîkirineke dilvan hestiyar ku halana çirûskvedanên dinûbaranên şevê de zilma evînê ji holê radike. Bes e ey xemgîniya asoyên dilbixwîn, zersosinên ahenga dêrikê êdî li benda dilînên ronakrewan e, da ku di şevrebeniya azirî de şewata têrmirinê hew biafirîne. Ji hêviyên min ên Dilazad re rojgiraniya gazinên xwe nehewîne. Dibe ku dîroşkên hêvetava rengîn ji çavkeskiya biharên bedewre girnîjinên newrozî ava bikin. Ev helbest sebra diyariya guhdarvanên hêja bû taybet jî guhdarvanên ku em bêjin dilê wan ji bo zimanê dayîkê lê didin. Gelek spas, her bijî Roza. Heva Roza, rast car cana em zanin car hunermend û stranbêj helbesta ve digerînin strana. Ti çawa mêze dikî? Eger roşkî werin bêjin em stran te bikin, helbest te bikin stran, ti vîya çawa mêze dikî vîya wayê? Li gor min yani ev gelekî tiştekî gelekî baş e, tiştekî em bêjin girîng e. Ji ber ku heta ku mesela em rabin ji zimanê dinê em bêjin em rabin wergerê bikin û em stranê xwe bêjin, em bi zimanê xwe em bêjin helbestên ku bi zimanê me hatî nivîsandin em bikin stran ji bo me çêtir e. Mesela em bêjin pirtûka miya tiliya Qereqûçikê dema ku min wêneyê pirtûkê min ew kir, min ji wênesazekî Kurd ew wêneya girtin. Ew wênesazê Kurd ku îro em bêjin li Şamê dimîne. Min xwest yanî ez bergê pirtûka xwe em bêjin wêneyekî ku em bêjin ji yekî Kurd ku em bêjin xêz kiribe ez ji wî bigirim. Ji ber wî hawî ev gelek kêfxweşiyek mezin ji bo min, yanî îro ez bizanim ku helbestê min ew ê wekî stran ew ê kes biacibînin û wekî stran bibêjin, ez ê kêfxweş bibim. Ji xwe hevalekî me yê hunermend jî em bêjin wî jî ew kir, yanî helbestek min girti got ez dixwazim bikim stran, min negotina, min got yanî ger ku te eciband bû tu bixwazî bikin stranek, ji xwe ew ji bo min kêfxweşiyek mezin e. Ji ber wî hawî ez dibêjim em helbestkar, em hunermend, em rojnameger, em siyasetmedar divê em xwe bi berhemên hevdû xwedî bikin. Yani dema ku em xwe bi berhemên hevdû xwedî bikin û bi hestekî hevpar em tev bigerin, ez bawerim ew ê pêdivî ji yên derve nemîne. Elbet divê em girîngiyê bidin yê derve jî, elbet dibêjin em yên derve jî nas bikin, em hem dîroka xwe hem wêjeya xwe nas bikin, di heman demê de em dîrok û wêjeya em bêjin cîhanê jî nas bikin, ev tiştekî girîng e.
لێبەلێ دوێت دەستپێکێدا ئەم لیاخۆ خودی دەرکەوە و ji bo ku ama em axo em êxo xwedî bikin divê em bi rihekî hevpar em bi rastî jî tev bigerin û di vir de ez ji vê yekê ji gelekî bawerim yanî di vir de ew hêz û pêşengiya jinê bi taybet ez ji wêya gelekî yanî bawerim çimkî ew li derekê heger hêz û baweriya jinê hebe ew der yanî rêya wê derê vekiriye. Cemîla Celîl di hevpeyvînê xwe ya li ser radyoya Erîvanê dibêje yanî dibêje mesela gelek em bêjin dengbêjên jiniyên Kurd hebûn ku em bêjin gelek stran jî xweş digotin lêbelê digotin yek jê Gulîzerê ji mînak didi dibê Gulîzerê hatî radyoya Erîvanê stran gotî lê piştre em bêjin piştî ku zewicî şûnde ji ber zext û zordestî em bêjin hevjînê wê derneketî û negotî yanî di vir de ji bo ku bi rastî ji ew hêz û baweriya jinê derkev pêş divê yanî ew em bêjin bi taybet ji ew zihniyeta babirsalerî ji holê rabe ji xwe zaten em bêjin îro demam lê dinêrin çanda dengbêjî çandek gelekî pêşketî û pêşengiya wê jî jina Kurd kiriye û yek yanî ya girîng xale girîng jî jê ew yanî mesela jinê ku taybet ji aliyê siyasî û polîtîk ve ku em bêjin birdoziya tevgera Kurd nas kiribe bi rastî jî ew yanî di qada em bêjin afirandina berheman di afirina fikr û raman di gelekê em bêjin azadin û pêşketî lêbelê yên dinêdema ku tu lê nêr mixabin dibin bandora ol û civakê de dimînin gelek ji ber ku em bêjin qalibên civakî heye ku em bêjin rê li ber pêşketina jinan digire yanî ez ji ku hatim ser mijara jinê ez ji vir hatim ser mijara jinê niha em behsa ziman dikin niha em behsa em bêjin çand û hunerê dikin bi rastî jî ji bo em bêjin zimanek pêş bikeve çand û hunerek pêş bikeve li wir rol û misyon û helwesta jinê gelekî giring ji ber wî hayû ji divê bi rastî jî em pêşî taybet ji jinên ku di qada ziman û çanda xwe di hunera xwe di xwe pêş dixe divê em li keda wan xwedî derkevin yani taybet jî em li keda jinê xwedî derkevin yani. Belê Roza. Hevil Roza, piştî rastî ez xwazim xela vejna Kurdî bikim. Tu li Amedê te gelêjî û tu bajara digerî, tu li gundazê digerî. Li serê de bi rastî Amed û paşê zî bajarê din yan jê gundê din yan jê vejna Kurdî bi çi avayî mêze dike mirovê me? Tu karî ji me re parkê qela wî li wêjeya Kurdî? Belê. Belê. Em dema ku diçûn gundan em li gundan digeriyan yanî li wir welatiyên li gundan dihat li dora me kom dibûn hineka radibûn çîrok digotin hineka helbest dixwendin yani tu bawer bike kesên ku berê qet helbest nexwendin jî derdiketûn helbest dixwendin dayikan li wir derdiketin çîrokên xwe digotin zarok dihate wisa bi baldarî guhdar dikirin bi rastî jî dema ku tu lê dinêre wisa eleqeyek wanî ya mezin heye çimkî ew di xwezaya xwe de dixwazin yani bi rastî jî dema ku em bêjin helbestekê yekî jî çîrokekê bi zimanê xwe guhdar bikin bandorekê li ser hem binheşiya wan dik bandorekê li ser derûniya wan jî dike li wir eleqeyek baş hebû yanî dixwestin nas bikin car caran behsa dîwanê berê dikirin yani jinên li wir berê digotin berê dîwan dihat ava kirin çîrok dihat digotin ji xwe zaten ez jî bûm şahidê vê yekê dema ku ji xwe jiyana me heta 6-7 saliya xwe jî ez li gund bûm li wir em bêjin kalkê min jî derdket çîrok digote wisa tê bîra me emro duniş wê demê ji xwe zaten teknolojî ji ber ku pir zêde pêş neketibû yani televizyon neketibû mala her kesî di wê demê de bi rastî jî çîrok dihatin gotin stran dihatin gotin û va çîrok û strana mirov zaten dîroka xwe jî nas dike çanda xwe jî nas dike çimkî di her çîrokekê de çanda te heye di her çîrokekê de dîroka te heye di her çîrokê de em bêjin vegotina hestên te yên kurdewarî heye êşê ku tu dikişînî heye evîna ku tu dijî heye ji ber wî hawî yanî bi rastî jî divê yanî em rol û misyona em bêjin
çîroka helbesta rolîmisyona wê ya girîng em baş bizanin bandora wê ya li ser ziman çand û hunerê û civakên baş bizanibin wisa bi dilekî saf nêz dibûn bi dilekî saf û paqij dihatin guhdar dikirin merax dikirin dixwastin yanî sohbetê bikin ji ber wî havî ew eleqeyek baş bi rastî jî hebû lê belê mixabin dema ku niha em lê dinêrin yanî tu lê dinêre hemû qadên ku em bêjin civakî ji zimanê Kurdî bêpar tê hiştin yani îro dema ku em sistema ku hatiye avakirin bi taybet ji dema ku em li Bakur û Rojhilat dinêrin erê li Başûr û Rojava dîsa jî em bêjin niha statûyek hatî bi destxistin em bêjin li wir dîsa em bêjin parastin tê kirin yani zimanê perwerdeyî îro em bêjin zimanek ne zimanê perwerdeyî ve ew zimana tu nikare vî zimanê heta dawî yani zimanekî ku zarok naxweşî ew zimana ber bi tunebûnê ve diçe îro dema ku em lê dinêrin yani em li vê sistemê dinêrin tu yani qadek ku em bêjin bi zimanê Kurdî bê axaftin nehiştine yani qada aborî de mesela yani îro ji bo gel li ser nigê xwe bisekin yani em bêjin aborî pirê girîng lê belê qadên ku aboriya xwe bi dest dixin ew qadana hemû qad bi Tirkî yani ne bi Kurdî ye û her wiha em bêjin Kurd dema ku dwarê em bêjin Kurdî di destskeftiyan bi dest dixe û destskeftina jî bi êrîşek mezin rûbirû tên hiştin em bêjin dibistanên azad hatin vekirin dibistan hatin girtin tu lê dinêre em bêjin dema ku îro tu lê dinêre qayûm tayîn dikin ew tabeleyan Kurdî em bêjin radikin em bêjin pêkerên Ehmedê Xanî radikin em bêjin parka ku em bêjin Mehmet Uzun tu lê dinêre her êrî şûyê parkê tê kirin yani gelek destkeftiyên ku tu bi dest dixî ji wana bi encama êrîşan de wana ji destê te digirin îro hewildan heye tu lê dinêre yani dîsa hewildana gelê Kurd heye îro tu lê dinêre mesela bêjin em bêjin tora ziman û çanda Kurdî tu îro lê dinêre mesela ew dike yani bi rastî jî em bêjin kesên ku nav cî digire di nava hewildanekê de yê di nava hewildana em bêjin parastina zimanê dayekê de yê tu lê dinêre îro em bêjin komeleyê ku ji nû de hatî vekirin ji xwe berê em bêjin komeleya nivîskarên em bêjin Kurd hewl hat girtin gelek em bêjin Kurdî derhat girtin gelek sazî û eqedemiyên ku dwarê qada zimanê Kurdî de em bêjin perwerde dida hatin girtin bi êrîşek mezin rûbirû malê îro em bêjin komeleya em bêjin nivîskarên Mezûd Xotamiye komeleya Wêjekarên Kurd be em bêjin Med derbe em bêjin tora ziman û çanda Kurdî be tu lê dinêre em bêjin pena Kurd be yani bi rastî ji bo yani parastina nirxên civakî û parastina zimanê Kurdî niha di navek hewildanekê de lê belê ew ku yani bi rastî jî divê yani ji bo ku ev ziman bê berdewam kirin divê li kolana zarok bikaribin bi Kurdî biaxivin divê yani dema ku çû dibistanê bikaribin zimanê xwe biaxivin heger yani divê qadê de em bêjin bi rastî jî xebatên gelekî baş nekirin dibe ku yani ziman tê kev xetereya tunebûnê jî ew di destê me de yani dilekî hevpar û em bêjin dilekî em bêjin bi rastî ji xizmetê zimanê dayîkê digire ew lazim e ji bo me yani ji bo vê yekê jî ez dikarim niha wenî bêjim belê em karin hevaroza dengê bitêyan ana sanki dengê belê belê hevaroza em karin hevkî da helbestekî godarî bikin paşan berda ez tiliya Qereqûçikê bi nava xirêcira esrek deng de wekî melodiya bilûrek xwe li xemsariyê danî be kûç dibûn tîretên ku bihîst li rûyê min diqelibîn û li min nedihatin rehmê
Kulingên bi bawşîna nivîştên nêçîrvanan roja koça xwe şaş kiribûn, bi nûkunên xwe xebiroşkên di tûrikê dayîkên Kitanspî de ji min re bi rê dikirin. Sondên li ber fediyê nediketin û li cênîka rûsariya min birusk vedidan jî agirê êtûnê yêke vir diheland geş dikirin. Li deriyekî bêqufle digeriyam, da ku cangiraniya min ji sibeha şerodan re biba tiberg. Da ku lewmeyên bêyom ên li min eyan dibûn, li ser koka min rûne nîştan. Li min helal neke, li min helal neke qurta êşa ji lêvên derikî de hat vexwarin. Loma xwe navêjim dawa te û pesnê xeyalên li xwe poşman bûne venadim. Ji awirên mizir ên dibin axek sar de hatiye ji bîrkirin jî gazinan nakim. Tenê xêsirên li rêya revê digerin ji ser guliyên min. Xwêdanek cemidî ji nav xewlincên min diherike. Dizanim bi bêhna axa şil a dilê min miz dide û nehên min sivik nabe. Çavên min nabire, bi lêv û tiliyên tevizî li barana bêwext a li bêhna porê min hesilîye temaşe bikim. Loma wekî hilmek germ û xencerek koye, kefenê li ser pişta şopa mirat û mexsedên min ên li ber destên sibehê. Bîranînên qêmiş nakim bînim ser zimanê xwe, bi pîvokên mizgîniya biharê bi xelat dikim. Ji xofa ku diranê xwe dike qaniya min dûr, di xetên rûyê tenêtiyê de hala xwe didim kevirekî li ber siya kulîlkên hinarên dêrikê. Wê demê melayîket bi fîkandina bextewariya di dil de dişitile destên xwe bi serê min datîne. Spas dikim. Roza gelek spas dikin em zê. Saet xweş dibêjim. Spas xweş. Spas. Heva Roza, bi rastî piştî vî virüsê em bêjin vî dema tengasî îşallah derbas be em hêvî me ev e. Ji me re karî piştî projeyê xwe piştî vî demê de tu çi dixwazî bikî? Karî ji me re piştî qelewî bikî? Ji xwe bi rastî ji tu carî dawî projeyên min nayê. Ez dibêjim yanî vîrus jî ji xwe em bêjin vîrusê ji bandorek li ser projeyê min nekiriye. Ez ji xwe di serdema ku ez di malê dimam jî min bi rastî jî min gelek pirtûk xwend. Ez rûniştim min nivîsand. Gelek pirtûkên ku em bêjin di pêşengeha Pirtûkaniya Amedê de min girtim û min xwendi gelek roman, çîrok. Yani min vala derbas nekir. Çimkî ji ber ku yani hem em dihez hem ez dixebitim hem piştî xebatên bêjin kar û barên wekî dinê çê dibû, bi rastî jî gelek pirtûkên ku destê min mabû min hewl dida wan bixedînim. Li ser çîrokê xwe dixebitim, çar çîrokê ku min xelat jê girtî ez wan difikirim ku bikim pirtûkek di vê serdemê ez dikarim bêjim me li ser wan jî xebitîm. Ez ê wan jî ew bikim yani di demek guncav de ez ê wan jî çap bikim. Yani min em bêjin di vê serdemê de wisa bingehek jêra ava kir. û di heman demê de jî yani ez dikarim bêjim di vê serdemê min gelek helbest jî nivîsandi. Yani ji bo em bêjin pirtûka çaremîn, yani ez ecele nakim ji xwe, ez dinivîsim bi bêhna fire, ez piştre dawiyê dîsalê ve digerim. Çimkî divê yanî me re tiştekî nexe tengasiyoneke nexe nav em bêjin ecelebûnê ji ber wî hawî ez dikarim bêjim yani ev pêvajo jî min baş nirxand.
شخوا هم از دخبتیم ده همان دمه دشی من هول دداک و از او بکم یعنی از او چروکی خوا تمام بکم پرتوکی کو دستم ده از بداوی بکم yani di qadan bêjin nivîsandinê de mirov hêza wan têra çi bike divê yanî duyê qadê de hewil bide. Min helbest nivîsand piştî helbestê min çîrok ji bo zarokan nivîsand piştî min çîrok ji bo ew her du çar çîrokê ku min xelat kirtî ew li hengê wên hemû jin bûn. Yani em bêjin di siberoj bo siberojê de ez difikirim ku yani romanekê jî binivîsim. Romanek di vê serdemê de em bêjin di serdema koronayê de. Yani em bêjin di serdema koronayê de mirovan çi jiya, em bêjin bandorek çawa serderûniya mirovan kir bi tevahî heta niha çima em bêjin aşiya vê vîrusê nehatî dîtin gelo em bêjin ev çekek biyolojîk e. Yani ev ji ber ku bi her havî di bandor li ser mirovan kirî ser jiyana mirovan kirî hem duwarê aboriyê de hem duwarê derûnî de hem duwarê têkiliya navbera mirovan de yani du kes tên ba hev yani ji hevî de cih dibin yani têr hevdû hembêz nakin yani têr mirov nikare em bêjin destê hevde bigire hevde hembêz bike yani mirov nikare em bêjin têkiliya xurt nabera hevde ava bike ji ber ku bi rastî jî em bêjin dûrxistinekên nava mirovan de çêdike gelo piştî vê vîrusê wê jiyan bi wekî berê ne bi wekî berê yani zêde nebawerim bi wekî berê çünkü gelek ku her din em bêjin di jiyana mirovan de çêkire bi taybet ji duwarê neyînî de em bêjin bandorek li ser derûniya mirovan kir. Yani ji bo siberoj ez difikirim yani tiştê ku bi xwe min jiyaye yani gelek tişt ez bi xwe jiyam hem ji em bêjin tecrübeyên xwe hem em bêjin ji yên der û dorê ez difikirim yani lê ew ê xebatek hinekî dû dirêj bim ji ber ku ez naxwazim ew bive yani ez têxim kêliya dawiyê ji bo tiştekî ji xwe armanc tiştekî xweş û baş derkeve holê. Îro dema ku tiştekî baş dernekeve holê şûn de yani ez binivîsim jê wê zêde tu qîmeta wê tune be. Îro dema ku ez çîrokekê ji bo zaroka binivîsim û ev tiştekî ne di zaroka wê ji bo min tiştekî yani zêde nebûwate be. Bi rastî ji bo xebatek baş bêkirin divê bi hilma fire û bi tecrübeyên xwe yê sala mirov hinek tişta bîn ser hev û bi vî warî em bêjin berhemekê em bêjin pêşkešî xwînera bikin. Belê roza tilmalî lê belê ji bo te pir demekî baş bi ez bêjim ji bo nivîskara demekî öyle demek baş bû. Belê hevalê roza em hêdî te dawiya bernameya xwe dawî de em karin hepkî helbestekî da em guhdarî bikin û paşê em bername xwe bigirin. Belê dibe. Her tiliyekê ji xwe re jan dida dizanibûm. Lê li diyarekî rûx û rût bi gotinên herîmê xwe li Xwedê radikişand. Bi cilên qertilî hetik anî bi qirikê. Li qesra keserên bendewar û berdîberdan li gor dilê xwe dijûn jî dikir. Ji bextewariya ku zû dibihirîre. Dibe ku li hêviya dengê çêlgozelekê jî bû û dixwest bi xeyalên Baba Tahir gulên di devê hecihecikên li ser mayînan kurk hatibûn ji nû ve bibişkivîne. Piştî êşa şîrê tenêtiyê bê fedî û ar lê dikir jehr. Dibe ku hil nehatibû sebra bi salan di silûeta ezmanê devê çirçirkekê ya di fala fîncanekê de û ji girî ve nedibû birîna aviz a di çilê zivistanê de ji xwe re dikir hûrînî û dartûk. Lê dilînên şikestok ji dilopên xwêdanek cemidî û lêvên şerabxwir re
her dibûn barîn. Her xwîpakiya rewrewkên şêt û şêda dihatin reşkirin û li ser axê qelişî bêhna berateya bi paçên gemarî hatibûn pêçandin ji dest bifûriyan. که جوی وی برنامه هلبسته تی باش ام هیدی دیتن داوی برنامه خواه اگه داوی دا گوتنه کی ده هی سجمرا ام کارم بگرن Belê. Yani her tim da em bêjin di gotinên min dawî de ev yekê yani em bêjin xwedî derketandina zimanê dayîkê bi taybet û ez ê em bêjin hem vê daxwaz û vê banga xwe nû bikim ji ber ku bi rastî jî ew ku yani pîskaberê me behsa ew kê kir yani me gotibû hemû kesî dizanim ku rojekê wê dîwarê Berlînê bê hilweşandin çimkî her du Almanya jî li Beethoven guhdar dikirin li Heinrich Böll dixwendin. Ji ber wî hawî em bêjin guhdarkirina bi zimanê dayîkê, nivîsandina bi zimanê dayîkê ew ê bive hîmekî herî xurt yê parastina nirxên civakê wê bibe hîmekî herî xurt ya em bêjin yekîtî û avakirin û gîhaştina her çar parçeyan. Ji ber wî hawî di destpêkê de bi taybet divê em li zimanê xwe xwedî derkevin em her tim vê bangê ji her kesên li der û dora xwe bikin û em bêjin zimanê me rûmeta me ye, zimanê me hebûna me ye û ji bo em bêjin ferasetek pêşketî xwedî derketandina zimanê dayîkê her tim wekî nan û avê pêdivîşê heye. gelek spas dikin Roza tu bû îro mêvanê me em pir kêfxweş bin bi rastî te tiştê xweş gotî ji bonê ji bo me pir tişkî cuda bû em her dem mûzîkê me çê dikirin îcazî me qala helbesta û vejna Kurdî me kir çanda Kurdî û li tefetê xwe ji me re qal kir bi rastî vêya pir cîkî girîng e tişkî girîng e bi rastî ez gelek spas dikim dîsa Ez spas dikim mala we jî ava be û ez serkeftinê ji bo we dixwazim keda we sağ be, dilê we sağ be. gelek spas dikim şev baş dibe ji min jwara spas Şev baş. Temaşevan nêja em hatin dawiya bernameya xwe em gelek spas dikin hevalê Roza demekî pir xweş bû em pir kêfxweş bûn ji bo ke bû mêvanê me em dibêjin bimînin xweşiyê de hevalê nêja